Piştî pênc mehan jinekûkî û daxuyanên tundê navbera pêkhatên nava civata asayîşa Herêma Kurdistanê. Careka din li ser dosayeka mîdyayên nizîk daxuyanên tund û nekok li ser heldan. Ev jî bûye bi yek ji wan xalo amajên zelal ku xuya dike herêmhîna jî dû îdareye ku devera zerda partî û devera kesek ku niha jî yeketî û goran pêk diêt. Ev bersiva daxuyanî bi arasteyekê ku hind jê çavdêran babetî girê didin bi wê yekê Herêma Kurdistanê hîna jî di qonaxa dû îdareyê de ye behezkirin ji hevgirtina wê tinê ji ser vene. Bi nêrînandek ji çavdêran parvebûn tenê asayîş nîne û amaje jî xuya dikin ku hîna jî Herêma Kurdistanê di navbera dû îdareyê de ye û desala jî di navbera partî û yeketî de tên peyrewkirin. Ji alî ewlehiyê ve dû asayîş li Herêma Kurdistanê ne. Birêve beratiyeka giştî asayîşa Herêmê li Hewlêrê heye û desalat jî ji devera zer de ye û birêve beratiyeka giştî asayîşa Herêmê jî li Silêmanê heye û desalat li devera kesik de heye. Ji aliyê sêxurî ve Ajansa Parastin û Zanyarî ku di ser ve hevdû girtine û yek dezgen lê di waqa da. Ajansa Parastin tenê li Sinûrê devera zer desalat heye û di hember jî Ajansa Zanyarî tenê li Sinûrê devera kesik de desalat heye. Hêzên pêşmerge jî bi heman awa bi ser dû bereyan de parve bûne. Bi vî awayî yekê hefteya pêşmerge ser bi yeketiye û yekê heşteya pêşmerge jî ser bi partiye. Her du yekê jî ji balberpirsên her du hizban ve tên birêvebirin û ferman jî bi cuda ji berpirsên her du aliyan tê wergirtin. Ji alî hikûmdarî ve Nêçîrvan Barzanî serokê hikûmetê desalat li devera kesek da nîne û tenê li devera zer de desalat hene. Quba Talabanî cêgirê serokê hikûmetê jî bi heman awa desalat li devera zer da nîne û desalatên serokê hikûmetê li devera kesik da peyrew diket. Herwesa Barzanî jî ku li nozaya bê ve nêrînên cuda li ser postê serokatiyê wê hene li Sinûrê devera zer de weke serokê Herêmê Serêderiyê dike û li devera kesek da desalat jî nîne. Bo nimune çend mehekan beriya niha Barzanî û serokê hikûmetê bi zav dan li Silêmaniyê zeviyê bi ser hejmareke kadirên xwe de parve bikin lê nema karî vî karî bikin. Ji ber vê yekê di projeyekê ya kincîbûnê de li Silêmaniyê yeke ji bo wan kadirên hizbî dabîn kirin. Digel temabûna dema wîlayeta Barzanî li nozaya abê ve durustbûna nêrînên cuda li ser wîlayeta wî careka din dû îdarî li Herêma Kurdistanê bêtir kûr kir. Beriya bû yerên 12 Oktoberê de xala dêgelek û rê neda beşek ji parlamenterên fraksiyona goran û hejmareka parlamenterên fraksiyonê din vegerîne nava bajarê Hewlêrê. Li 12 Oktobera sala borî jî li zalgeha Pirdê rê nehate dan serokê Perlemanê Kurdistanê vegere nava Perlemanê Kurdistanê li bajarê Hewlêrê. Wan ji çavdêran dibêjin partî bi van du helwêstan bi zelalî xuya kir hesab ji bo îdareya xwe dike û heya dêgela û Pirdê diêt. Hemû ev bûyerî jî di demekî dane berpirsên bilindên Herêmê li çend helkeftan de bi awayekî cuda behs ji nehêlana dû îdareyî û asawarên şerên navxwe kirine. Her demekî jî medya behsa waqeyê dû îdareyê Herêmê kiribe wan red kiriye.